Pêxemberê Xwedê emir kir aleyhîsselatu wesselam demê gotiye sahabekê Ebu Zerrî Xwedê jî razî got ez bi te nebêjim çêtirîn axiftin dev Xwedê piştî hingê vê sahabeyê got ey pêxemberê Xwedê belê bûm bêje xweştivîtirîn axiftin dev Xwedê kîjin îna pêxemberê Xwedê got aleyhîsselatu wesselam gotê inne ehebbel kelamî ilallahi subhanallahi ve bihamdî gotê ey filan kes ya Ebu Zer xweştivîtirîn axiftin dev Xwedê subhanallahi ve bihamdî ye. Xweştivîtirîn axaftin dev Xwedê eve ye, Subhanallahi ve bihamdî. Axaftineka ya kurt, hende kelîmatê kurt, bes xêra wan ya mezin. Ecrê wan ya mezin, Xwedê hejê diket, musteheqê xêrê mezin bî tu, musteheqê rehma Xwedê li qiyametê. Pêxemberê Xwedê nîşan me detin aleyhî selam gotê, Kelîmetanî xefîfetanî ala lîsan. Du axaftinê tey gelek sivikin ser ezmanî, theqîletanî fîl mîzan. Tiraziya xêre de qiyametê giran in, Hebîbetanî île'r-Rehman, Xwedê gelek hejê diket. Du axiftin, sivik in ser ezmanî, giran in tiraziya xêre de li qiyametê û Rebbil Alemîn got gelek hejê diket. Kij in? Gotê Subhanallahî we bihemdî, Subhanallahîl Azîm, Subhanallahî we bihemdî, Subhanallahîl Azîm. Ev her du gotinê tenê sivik in, bes tiraziya xêre de gelek giran in. Ey însanê bisilman berdewam bi xwe van tesbîhata bike, berdewam ve gotina bêje.